Temaşvanên hêja em li ser girî û gazinên xelkên Dirbêsiyê bi taybet di derbarê nan de em îro hatin Dirbêsiyê firna giştî ya ku ji xelkên Dirbêsiyê re lê dide. Bi rastî ez ketim nava firneyê de ji xwe weke destûr me negirtiye lê min tenê çû pirsî eceb ev nan rebte bi çi ye? Li gorî rêveberiya efranan ya giştî ya bajarê Hesekê ku ew nan rebtê bi sê hezara didin lê li vê firnê rebte bi 3500 girî û gazinên xelkê di vê derbarê de hebûn. Her wiha ji bo çawaniya nan û başkirina wî jî xelk dibêjin nan pir biçûk e û biha jî di nava Firnê de tê firotin. Nan bi çi xwandî kerî? Bi sê û nîva. Sê û nîva. Arê rast. Nan çawa ye? Wala bi xwedê nanê wan çûk e oğlum. Çûk e ne? Arê oğlum. Niha ma nan ew bi siya tê firotin lê çima hûn sê û nîva dikerin? Tu ji firnê bi sê û nîva ye. Arê rast. Û li ke dibêje li komînê bi siya ye? Arê bi komînê bi siya em peytînin anaka. Û ji firnê bi sê û nîva ye. Sê û nîva ye. Ji firnê nan kerî? We bi çi xwandî kerî? 7000. Çend repte? Du. Yanî her yek hat ser çi? Her yek hat ser sê û nîva. Nanî û çawa yî? Wala ne baş. Biçûk ê mezin ê? Wala biçûk. Ne warî. Hûn ji zû di bi sê û nîva dikerin? Wala fet sibuak çêbû. Û di nava komînê de çawa yî? Komînê de xwe yî. 3000 ayî. Baş, gelek spas.